Silavên zanyarî li we temaşevanên Peyv TV, Rêber Hebûn bi we re ye di bernameya Zanyar de. Bi navê xwe û Yekîtiya Giştî a Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûrî û bi navê hevkarê xwe nivîskar Ebdulbaqî Huseynî em bi xêrhatina we dikin. Mîvanê xeleka me îşev helbestvanê Kurdistanî Irfan Gêlanî. Irfan Gêlanî roja dehê Adarê sala 1980 li Rojhilatê Kurdistanê li gundî li gundê Hacî Bayram girêdayî bajarê Urmiyê ji dayik bûye û li gundê Belehî di heman dewrê de mezin bûye. Di 14 saliya xwe de dest bi nivîsîna helbestan kiriye. Helbestên wî di serî de Farisî bûn. Piştra bi giştî bala xwe dide qêrîna bûyerên bi êş ên Helebça û bi dengê Şivan Perwer bera xwe dide wêje û helbesta Kurdî. Wî pir salan li bajarê Urmiyê mamostetiya zimanê Kurdî kiriye û di vê rêyê tûşî zehmetiyên pir zor jî bûye. Bi zêdetirî 20 dîwanên helbestên wî hene û zêdeyî helbestên wî bi şêweya serbest û helbestên nû ne. Lê kek Irfan di nivîsandina helbestên klasîk de jî demeke xwe bihûrand. Destek bihêz heye û zor helbestên wî yên klasîk jî hene. Ji ber gelek sedemên hîn çi helbestên wî neçûne ber çapê. Niha 2018 ji 2018 ve li bajarê bav û kalê xwe dûr ketiye û li welatê Nemsayê dijî. Tu bi xêr hatî mamosteyê hêja Irfan Gêlanî. Spasiya we dikim, memnûnim. Gelek spas ji bo te birêz Rêber Hebûnê hêja bi rûmet ji bo gazîkirina we di vê bernama ciwan û xweşik de. Belê. Pirsa min e pêşî. Te çawa seyrana xwe li cîhana helbestê dest pê kiribû? Çi hîşt tu ji 14 saliya xwe ve dest bi nivîsandina helbestê bikî? Pirsekî gelek ciwan e. Ez min li ba bavê xwe piştî ku me pirtûka Qur'anê xwend, em bêjin cuzûya emme dest pê kir, bavê min mela ye. Me kitêba Gulistana Se'dî xwend li ba bavê xwe, piştre me pirtûka Bûstana Se'dî xwend û her hestên helbestvanî, şairî di vê serdemê de di dilê min de keliya. Yanî min hest kir ku ez dikarim binivîsim, dikarim yanî ew hest keliya û min destpêkê bi Farsî jî nivîsiya. Tê bîra min weke beyt min hemû gavê dihejmart heta 1000 beyta min nivîsîbû. Lê ew cîbicîkirina mal bû sebeb ew helbest neman. Mereq jî nakim ji bo wan ku bimîne an nemîne. Lê piştî wê min bera xwe da Kurdî. Û eger derfetê bernama te hebe tu hez bikî jî ez dikarim bêjim çawa ku ew Kurdî hate di nava helbestê de. Belê hêja tu azadî tu karî gelekî qasî ji te tê em bêjin serbest biaxivî, bibersivînî wan pirsan û em ê bi vê axaftina xwe biçin gelek bi te re em ê biçin geh li paş, geh di nîvî de, geh li pêş ji bo em hest û hizrê te nas bikin û bihêlin xelkê me jî te ji nêzik ve bişopînin. Bi rastî gelek mîvanê me carne çêdibin lê mîvanên me ji xelkê Rojhilatê Kurdistanê, ji Kurdê me yê ji aliyê Rojhilatê Kurdistanê kêm peyda dibin. Sedem jî dibe ku erdnîgarî be, ji ber ku bêtir em weke aliyê Bakurê Kurdistanê, aliyê Başûr ji bo me wek xelkê Rojavayê Kurdistanê nêziktir e. Lê tim em xerîbiyê Rojhilatê Kurdistanê dikin. Em dibînin ew beş pir axaftin û deng û rehnî lê ser nayê kirin. Ev jî ji bo me dibe cihê xemgîniyê. Gelo çima? Ji ber ku ew yekem hewldanin serxwebûnê. Ji aliyê Rojhilatê Kurdistanê bû. Komara Mehabadê her kes nas dike. Cihekî wê taybet ji bo hemî Kurdan heye. Belê ger te pirsa min e pêşî bersivandibe em ê biçin pirsa xwe yê din ger tu têbîniyên te an bersivên te nebin. Sebaret bi axiftinên te ez dikarim bêjim Rojhilat ragihandin bûye sebeb ku em zêdetir hev du nas nekin yanî ev weke tîm komxebatî me bi şêveyekî ez nizanim kê berpirs bizanim kê sûcdar bizanim lê niha dem dema vê yekê nîne ku êdî em nekarin hev du peyda bikin. Gelek rehet em dikarin bi bi çêkirina peywendiyên xwe ew pirên peywendiyê di navbeyna rojhilat û rojava de ez bawer im ji hindek cihan hebûye niha gelek rehet mirov dikare nûçe û xeberan ji hev tu bigire û bistîne lê belê pêş vê demê de ku ev sosyal medya bihêz bibin rastî mirov nedizanê çi diguhere çi derbas dibe niha baştir e rewş ez xizmet dame dilê. Belê, baş e. Em ê niha helbestekê ji te guhdar bikin. Tu amade yî ji bo me ji bo vê derfetê em te guhdar bikin? Belê, helbest çawa be helbestên klasîk bin yên? Tu azad î. Ez hez dikim helbestên te guhdar bikim bi rengê ku tu dibînî. Ez ê helbestekî klasîk ji Peyv TV'yê re bixwînim, hêvîdar im bi dilê we be. Kerem. Îro ez ketim nava dîwana du helbestvanên mezin, Melayê Cizîrî û Seydayê Cigerxwîn. Ji hunera wan weke gelek lehengên mayînde di dîroka Kurdan de tiştek nayê gotin. Ez li ser du helbestên wan hilbûm. Yek şerbeta lamûbêyan ez bi heyatê nadim û yeka din Eger carek tu bê nik min ji Seydayê Cigerxwîn û min ew helbest rêsand, hêvî dikim hûn jî bêpar nemînin ji mestiya wan ristan. Li ser evîn çûn hiş û dîn bûne mizgîn tav û pervîn bi yek kenîn wê nehişt kîn lêv pişkivîn seyd meypekîn xwe kiriye zîn ez memê dîn. Ez nav mêvan bûme mêvan çûme destê van dilêvan bûme mestê cotê sêvan xweşiya estê nayê pêvan ji her kes tê tijî kistîn weke mela bûm min mubtela di dînê me mestî xela ger ku kê me çûn pir sela olek pê me ser re bela agir tê me Seva şirîn sersemayê gotin nayê. Biskan berde bide bayê kenî jî ser de xemla tayê evîn der de tîne tayê pêxeber de pir hiş revîn mela dilber neda me fer ji bihiştê avêtim der xwîn ji hiştê sotî ceger xwîna reştê rih tîne ber lê min xweş tê dide min jî. Belê. Hestê te sax be hêja. Bi rastî ez jî bi xwe ji helbestê klasîk hez dikim. Min jî heman demê berî ku ez dest bi zimanê kurdî bikim, dest bi zimanê erebî jî kir. Du helbestvan hebûn, mamosteyê min bûn dema ez 17 salî bûm. Yekî berî min dibire Helbestê nûjen û yê din jî berî min dibire helbestê klasîk û kêfa min ji her du mamosta re dihat. Ji bo ez rûyê xwe li cem wan spî bikim yanî min her du min her du coreyan jî nivîsand. Rast e. Belê ev yeka jî bo min ez gihame dawiyê encamekê. Helbest ne bi pergalê xwe ye, bi formê xwe. Helbest bi naverokê ye. Naverok xweş be, bi bandor be ew helbest e. Bi çi rengî ba bê hete nivîsandin, ger klasîk be an an azad be, xem nîne. A girîng helbest be, a girîng bi bandor be ser ser cemaweran, ser ser kesên hanê guhdar dikin. Rast, eynî wisa. Te pêşî gelek helbest bi zimanê farisî nivîsand. Çima te wê rêya hilbijart? Zanî wextê bo yekem car min min birayê min li Kanadayê kasêtek şand ji bo me wê demê. Kasêt stranên Şivan Perwer bûn, mamosta Şivan Perwer bû di aliyekî helbet. Di nîveka wê kasêtî de strana Helebçê hebû. Di Helebçê de Gelek nav têne gotinê, Helebçe, ez te re bêjim Falo, Gênco, ez Dêrsim. Hênî ji bo min, min nas nedikir ji ber ku ez wê demê zarok bûm, hingê ragihandin di astekî gelek gelekî nişîv dabû, du kanal sê kanalên Îranê hebûn û satelayt çinebû, ez te re bêjim çi çinebû. Ev navên ku mamosta Şivan Pever di helbestê de di vê stranê de dixwend ji bo min hemû bûne cihê pirsê. Pirs ku ev ev bajar çi ye? Yanî ev qêrîna Şivan Perwer ew qasî bandor li ser min kir ku ev bû sebeb ez dû de biçim, bipirsim, bikolim, bikolim, bikolim hetanê Ez te re bêjim ez li ser fêrbûna ziman hilbûm, ez li ser gelek babetên dîrokî hilbûm, bi zanayan re bûme heval, ewan dîroknasan ku gelek tişt danine ber çavê min û heta îro rojê jî em her dikolin. Lê weke bersiva pirsê te ew bû ku êdî min got ez xizmetê ji biyaniya re nekim. Ewan gelek kesên xwe hene eger qerar bîtin ez Bixwazim xizmetekî bikim di vê rêkê de destpêkê dikarim bi bandor bim li ser wêje û edebiyatê û ez ketime di nava helbest û wêje û nivîsandin û xwendinê de. Yanî jiyana xwe min danî vê rêkê. Belê, bêtir di nav çarçoveya rejîmeke zordar û hem jî dagir dike parçakî ji Kurdistanê. Gelo ji bo tu newî îşkencekirin yan tu newî di nav bersiv bersivdayînê te çi mijar bêtir te hilbijart ji bo tu binivîsî ser? Rastî me hinekî aşkera jî dinivîsî yanî wek ku nebû em bêjin gelek tiştên xwe ev veşêrin lê me belav nedikir. Lê îro ez ez her azad jî bixwazim binivîsim ez hez nakim binivîsim yanî forma nivîsandinê taybet di nûjeniya îro rojê de eger em bixwazin bi çawekî vekirî temaşe vêjeyê bikin eger em bêjin ku kurdî jî dikare beramber vêjeya cîhanê rikberiyê bike ez Bawer im sadenivîsîn û yan em bêjin em gelek bi bala xwe bidene ew tiştên bi qafiye qewla te gotî naverok pir girîng e lê lê zimanê kurdî zimanekî gelek dewlemend e di vî aliyê de em dişên rikberiyê digel mezintirîn nivîskarên cîhanê jî bikin. Belê. Ew ew meselen em bêjin Bextiyar Elî dikare romanê wî beramberiyê digel bihêztirîn romanê a nihayî cîhanê bike. Di kurmanciya me jî ew hêz heye, ew potansiyel heye ku wê yekê bike û ez hindek kesa jî nas dikim di aliyê helbestê de gelek gelek bilind in. Gelek gelek bilind in. Yanî cîhanî ne. Bes mixabin nehatine naskirinê. Yanî pirsgirêka me hevalê Rêber Hebûn êşa herî esasî ku em Kurd pê dikevin ev e me rexnegirên vêjeyî çinînin. Meselen te berhemekî gelek bihêz heye eger rexnegirekê te rexnegirek çinebe berhema te danê ber destê xwe bikole û bikole û bikole Ew tiştên weke cewhera raman û fikrê te di vê berhemê de nederêxîne, berhema te nayê dîtinê. Gelo berhema te dê çawa bê dîtinê? Yanî îlla tu bi xwe li ser rawestî ji kurdî bikî erebî yan bikî almanî yan bikî zimanekî din. Çiqas te yê dem hebe, çiqasî tu li ser du zimana tu yê bikarî zal bî ku bikarî hemen deqa kurdî di erebî yan di zimanekî de de biwelidînî. Tu nivîskarekî, tu zalî li ser zimanekî. Tu yê binivîsî û herî. Lê piştî te divê hindek rexneger hebin. Yanî her çend cara ez ku li ser vê babetê. Radiwestim birînek derdikeve holê. Bêwelatî. Çawa bêwelatî? Yana me mirovên xwe yên zana hene ku li ser ziman, li ser wêje şareza ne. Lê sîstemekî me divêtin ku li ser kurdî rawestîtin. Me pergaleke perwerdê divêtin. Yanî îro Îrfan kî ye? Rêber Hebûn kî ye? Û kesekî din kî ye? Em di çi dezgehekî de, di çi sîstemekî de perwerde bûne bûne ev ji xwestek û têkoşîna min û te bûye. Sîstemekî min û te perwerde nekiriye. Gava sîstemek neyêtin salane bi hezaran mirovan di warê helbestê de, wêje de, em bêjin edebiyatê bi xwe bi sedan çixê xwe hene. Di fîzîkê de, fîzîkê de bi sedan çixê xwe hene. Di matematîkê de eynî wisa hemû bi zimanê kurdî bê perwerdekirinê. Belê di asta doktorayê de bêguman teyê mirov hebin ku bên berhemê te rexne bikin. Ha birîna esasî ev e, tu zanî? Bi nerîna te nebûna rexnegiran ji çi sedemî vedigerînî? Hin hene dibêjin em civakeke wek civakeke rojhilatnavînî, civakekî wisa em Fêrî vê zanistê nebûne. Ew zanista biyan e ji bo me. Lê di cem me dema mirov nerîna xwe yan dîtina xwe dide ser ser hunerekê an berhemekê an helbestekê wek nimûne, ji aliyê xwe aliyê têgihîştina xwe wê helbestê dinirxîne. Hin kes hene me dibe ku wî mirovî hez nekin yan boçûnê wî mirovî ne ne li gor astê wan be, bi rengekî sixêf yan bi rengekî nebaş nêzî berhemê wî jî dibin. Yanî Wek berhem jî tê nasîn, weke zanist ev rexne tê naskirin ku ji Ewropa hatiye vê deverê. Ji ber ku weke cem me, weke Rojhilata Navîn, weke em Kurd tenê helbest cem me heye. Li cem Ereba jî helbest tenê heye. Lê em bêjin roman ji Ewropa hatî, rexne ji Ewropa hatî. Kurteçîrok ji Ewropa hatî, şano, şano nîne li cem me. Şano ji derve hatî cem me. Yanî van huneran û li gel hunera rexneyê ji Ewropa hatî. Gelo ger em ne xwedanê vê hunerê bin, em ê karibin xizmetekê ji çand û hunera xwe re bikin bi riya rexneyê weke zanist, weke têgihiştin, weke alavekê ji têgihiştin û nirxandina berhema afirînerî. Min pirsa te tam fêm nekir. Niha pirsa te li kîjan aliyê bû? Aliyê ku em me rexnegir dimînin. Wek ba me yek yekem jê rexne rexnegir nînin û em bi çavekî rexneyî li berheman nanêrin. Bi çavekî kesayetî li rexneye dinêrin. Yanî cem me dibe em bêjin ev rexne wek huner Pîvanên xwe hene, divê ew pîvan bête xwendin berî ku em karibin berhemekî bi xwe binirxînin. Tu vê yekê çawa dinirxînî li gor nerîn û nerîna te? Perdê. Zanî mixabin sosyal medyayê hem başîtiyê xwe hebûne hem jî em bêjin kêmasî derbe li heykela civaka me xistiye. Xwendin kêm e bi giştî. Erê ku xwendin kêm be em yanî têhizirî meselen îro rojê tu tu nameyekî çend xetî ji bo kesekî binivîsî Yan tu nêrînekî li ser helbesta kesekî rûpelekî binivîsî, naxwînin, tenê du peyva seri dixwînin, du peyva dawiyê dixwînin, like dikin. Bazara îro rojî bûye bazara like û em bêjin komêntdanandina tiştê herî bêqîmet. Pirsa pirsa te ev e ku me rexnegir çinînin, ez bawer im me berhemên baş çinînin ku me rexnegir hebin. Ku me berhem çi nebin, rexnegir ji li ser çi babetekê me rexne hebin. Îro rojê meselen ez ê bêjim dem dema wê yekê nîne ez bêm helbestekî danîm dawiya bê Kurdistan û bostan û astan û destan be. Ev e ço? Ku serdema em bêjin yekem romana kurdî ku hate danandinê wê demê felsefe di Rûsiyê de dihate danandinê. Mana îro rojê fikr û ramanê Kafka di aliyê derbên edebî de cîhan girtiye li ber xwe. Em çima fikir nakin ku em jî dikarin bi şêweyekî gelek gelek teknîkî. Heta romana jî binivîsin. Yanî te behsa helbestê kir erê rast e. Civakekî hişyar divê ji dinyaya helbestê xwe rizgar bike bê bo aliyê romanê. Eger nekare ew nikare derbên hişyariyê peykera civakê jî bide. Civakek ji hingî ji xev radibe ku gel ji xev rabe. Gel kengî ji xev radibe ku hunermendên wan, nivîskarên wan, em bêjin bi hemû awayên xwe musîqiya wan, gel û musîqiya me di çi astekî de ye? Em ji du hezarê heta îro rojê me çend stran û helbestên serkeftî dîtine? Me çendên wan hene? Pirsgirêk helbestvan e, pirsgirêk derhêner e, yanî dîsa jî dubare dizivire li ser bêwelatiyê. Ew bêwelatî derbeyekî gelek mezin li hemû aliyê xebata me xistiye. Ev e nayê wê wateyê ku em ji xebatê bisekinin, na. Lê ez bi xwe bawer dikim me me berhemên serkeftî çinînin ku rexnegerên me bên dema xwe danine ser. Gelek kesên ku wekî te jî gotî rexneyê bi awaya bi awayeke negatîv temaşe lê dikin. Yanî dibêjin ew e ne tiştê nîn, rexnekirin avakirin e. Berhema ku tu bixwînî û tu çi cihê rexnê li ser nebînî ew berhem xilas bû dema wî. Berhema ku here li ber dindikê rexneyê, li ber bireka rexneyê ew berhem berhemekî serkeftî ye. Lê rexne jî weke helbest forma xwe ya nûjen heye. Eger îro rojê em tenê li ser vê meselê rawestin ku rexne em bêjin tebî te wisa nivîsîba, wisa awa keriba, wisa na, heta rexne jî şêwazeke nû li ber xwe girtiye. Yanî weke nîgargeriyê çawa tu dibînî demekî te wêne dikêşa li ser dîwar ew e çawa, ew e dev e, ew e difin e, ew e bejn e, ew e por e. A niha tu çav çawekî li ser eniyê dikêşî, çawekî li ser çenê dikêşî. Ev helbest wisa ye, helbesta azad jî wisa ye ku eger tu nekarî bi vî cûreyî helbestê derixînî ew tu ji vêjeyê çi fêm nakî. Belê. Bav em ê hinekî li meyzînin çimkî me çûpînê bavê Mehmûd ew jî mirovekî helbestvan e me çûpînê nivîskar Îbrahîm Yûsif ji Rojavayê Kurdistanê ew jî me çûpînê tu xêr hatî Mehmûd Emîn Hiso ew jî li gel me ye Muhemed Emîn Hiso û mamosta Nûrî Xalbaş ew jî li gel me ye û helbestvan Şaha Peyvan ew jî me çûpîne niha hûn bi xêr hatin. Selah Kiştî heye, Dengê Efrîn û her wiha mamosta Selîm Sarûxan û Îbrahîm Berekat hûn hemî bi xêr hatin hêjan û em bi hêvî ne ev xelek bi dilê we be û em demeke xweş bi hevdu re derbas bikin. Belê mamosta niha em ê werin Pirsekî din ji te bikim. Te kengî dest bi zimanê kurdî kir? Çi astengî û kelem li pêşiya te derketin? Beriya her tiştî ez jî xêrhatina van şopînerên hêja dikim. Pirsa te bû sebeb ez jî serxweşiyekî bideme û wêjenas û wêjekarên me yên Kurmanc, mixabin me heyva çûyî mamostayekî gelek hêja ji dest da, mamosta Avaşîn nasyar Ezîz Nêmetî nasyar bi Avaşîn mamostayê min bû. Em bêjin sala 12 nizanim dibe çend li ba we. Mamostayê zimanê îngilîzî bû. Rojekî pişt deftera min ya îngilîzî xwend ku min helbest stranek nivîsiye Kurdistan Baxçê Gulan Derdê Dilan. Wisa bi kurdî min nivîsîbû lê bi kurdiyeke xelet bi rêzimanê erebî. Got tu tu dixwazî kurdî fêre bî? Min got erê. Got ez ê te nîşanî Kovara Sirve bikim. Vê gavê vê demê Kovara Sirve gelek lehengên me yên ziman, xebatkarên me yên mamostayên ku îro rojê kevn in û hindek jî di nav me de nîn in. di kovara Sirve de kar dikirin. Paşê jî endamên kovara Sirve hatine di nava Enîstîtuya Ehmedê Xanî. Mamosta ez bi mamostayekî dî re dama nasînê hatin çûna wî mamostayî min kir û kêm zêde min xwe fêrî kurdiya latîn kir û dûre jî pirtûkên Celadet Bedirxan weke rêziman û Profesor Qanatê Kurdo jî gihiştine destê min û min Di rêka wan her du pirtûkan de wê serdema ez bêjim 20 û çend sal beriya niha me xwînî hînî zimanê kurmancî kir û yanî di aliyê gramatîk de bikarin rastnivîsiyekê durist berçav bigirin. Dûre jî dî wê 10 sal beriya niha 11 sal beriya niha jî me gelek kursên ziman hebûn bi alîkariya gelek xebatkarên Urmiyê. Ew kursên ziman hatine lidarxistinê û nemir mamosta Avaşîn di navenda Ehmedê Xanî de em bêjin komîta vêjeya kurdî hebû. Me li ba mamosta yanî bi awayekî gelek ciwan û rêkûpêk li ser helbestê kar dikir ku çi helbestek kêmasiya wî çawa ye, destpêk û davî çawa ye, tu çawa divê vê tiştê meqes bikî, bibirî heta îro rojê. Ca wisa bû ku me xwe hînî em bêjin bi awayeke cidî xwe hînî zimanê xwe kir. Belê mamosta. Bandora komkujiya Helebçayê li ser helbestên te wekî kurdekî û helbestvanekî bi çi rengî ye ew komkujiya cihê xwe di te de girt? Tu zanî êşa Helebçê yekek ji wan êş êşan bû ku min xwe pê hesand. Piştî wî gelek êş ser hev kom bûn yanî ku mesela em bêjin Kela Dimdimê hate ser da lê Helebçe destpêk bû ez zarok bûm hesiyar bûm bi vê yekê gelek cara me di nava hevala de di xwendingehên xwe de me behs dikir ku em Kurd in divê em xwe hişyar bin divê em zimanê xwe biparêzin ev mesela Helebçê bû hêncetek bû behaneyek Ku em zêdetir dîroka xwe bikolin. Çi qasî yanî mixabin ew çavkaniyên li ber destê me kêm bûn. Êdî Helebçe bû hemû tişt bû min. Helebçe bû xwe peyda kirin, bû nasname. Wê demê jî tê bîra min dewleta Îranê jî du cara sê cara Ji bo bîreweriya Helebçê jî pêş darvekirina Seddam de dihişt ku em di cihekî de kom bin û Kurd helbesta bixwînin yan stranek bê xwendinê. Lê paşê li dar hate xistinê. Ez bêjim hest bi metirsiyê kir, çi bû tirsek li ser wan zar bû. Gelek kes di vê rojê de hate girtinê. Gelek dostê min hatine girtinê, hatine îşkencekirinê lê dî piştî wê çû ev tişt dest me derkeft û çû. Helebçe bû hemû tişt bû me. Helebçe heta îro rojî jî bi şêwazeke din dikele ma Efrînê Helebçe nekeliya ma Kobanê Helebçe nekeliya ma heta îro rojê her egîdekê me tê darvekirinê bi cureyekî êşa Helebçê ye bû me. Belê mamosta belkî wê îro em bêjin ev danûstandin li gel te û em ê rehniyekê li pencereyekê biriya te vekin ser jiyana Kurdê Rojhilatê Kurdistanê. Bi rastî ez weke weke wek nerîna xwe ez dibînim beşê Rojhilatê Kurdistanê li ser hatiye nixumandin. Kêm zanyarî ji wir tên, ji bo bûye weke rojavayekî weke rojavayiyekî li beşê beşekî Kurdistanê dijî, Rojhilata Kurdistanê ji bo me bûye wek pirs. Kurd li wê derê çawa dijîn? Sîstema Îranê li Kurda çawa bi çi rengî lê li wan dimeyzîne? Em dizanin ne wekî Tirka şêwazê wan. Hin dibêjin şêwazê nêzikbûna wan ji Kurda şêwazekî cuda ye. Ji me re behsa wê cudahiyê bike wek Kurdekî li Rojhilatê Kurdistanê. Zanî Îran sîstemekî dagîrker û dîktator e. Yanî em bêjin tenê ji bo Kurda dîktator nîne, ji bo Farisa jî dîktator e, ji bo Belûça jî dîktator e, ji bo Azeriya jî dîktator e, ji bo Erebên aliyê Xûzistanê û Ehwazê jî dîktator e. Dîktator dîktator e yanî sîstemeke olîgarşî ye, îdeolojîk e. Erê? Lê ji bo Kurda bi şêwazeke cuda jî dîktatoriyeta wê hêj sîbera wê stûrtir e. Û bajar bi bajarên Kurda jî hindekî cuda ne ji hev. Aniha ez ê wê tiştê hemiyê ji we re vekim. Rojhilatê Kurdistanê piştî rûxandina yanî piştî şikesta Kela Dimdim bi destê Sefeviyên Osmanî Şah Ebas Sefevî Emîrxanê Biradostiyan, em bêjin Emîrxanê Labzêrîn Kela Dimdim hilveşiya. Piştî wê şikestê heft êlên Tirk di Urmiyê de, parêzgeha Urmiyê bi giştî ne tenê di bajarê Urmiyê de niştecî bûn. Ez bêjim heft êla ku hatin di cihê Kurda de rakirin nêzî 55,000 binemalên Kurda weke binemal neke takekesî rakirin birin bo aliyê Xurasanê koçber kirin yanî sirgûn kirin. Di nîva rê de hindek nexweş bûn, hindek miriyê wan hebûn di Xelxalê de man. Yên di Xelxalê de hindekê wan çûne Bakurê Îranê û gelek kesê wan jî derbazî Xurasanê bû. Aniha hejmara Kurdên Xurasanê hema nêzîkî du milyon û nîv heta sê milyon e. Qasî du milyon heta sê milyon jî Kurdên me yên aliyê parêzgeha Urmiyê heye ku bajarên weke Çaldiranê, Makuyê, Xoyê, Selmasê, Urmiyê, parçeyeke Neqedê û Şinoyê jî li ber xwe digire. Başûrê parêzgeha Urmiyê bajarên Mihabadê û Soranî ne heta diçe aliyê Sinewan. Piştre zaravayên din weke Lorî hene, me Loran hene, Goran me hene û di bajarê Kirmanşahê de jî weke ola Êzidî, ola Yarsana heye ku bi Hewramî axaftinê dikin. Ez te re bêjim bi zaravayên cuda di Rojhilatê de hene lê xebatkar in. Baj Urmiye bi xwe weke Kerkûkê bajareke herî stratejîk e ji bo her çar parçeyê Kurdistanê jî. Ji ber ku gelek şoriş di Urmiyeyê de serî hildane. Em bêjin raperîna Emîrxanê Biradostî heta pirtûka Feqiyê Teyran jî kela Dimdim e. Yanî şorişa Emîrxanê Biradostî çiqasî mezin û berfireh bûye ku vê demê deng vedaye gihiştiye Feqiyê Teyran û pirtûk sernivîsiye. Û piştre jî em bêjin şorişa Simkoyê Şikak ya Doktor Qasimlû û ya em bêjin Nemir Qazî Mihemed û gelek lîderên Kurdan di vê deverê de serî hildane heta wî rojî jî dijîn helbet di hizb û partiyên din de. Bi giştî ev e bû. Pirs cihekî dijî cihê basê ye bajarê Urmiyê ye. Parêzgeha Urmiyê Ez ê jî ew pirs bila bimîne ez ê niha bixwînim baş e? Belê mamosta siyasetmedarê hêja pirsek wî heye. Dibê li Kurdistana Rojhilat bi çend şêwaza helbestên xwe dinivîsin ango bi çend eksenta û çend tîpan dinivîsin. Îznê bide bila ew pirse niha bimîne ez vê gotina xwe bi dawî bînim û em ê bêne li ser pirsa mamosta jî rawestin. Bajarê Urmiyê, parêzgeha Urmiyê bi giştî hindekî şêwaz cuda ye. Ji ber ku tenê em kurmancên parêzgeha Urmiyê bin destê dewleta Îranê de nînin. Panturkan jî wê derê konê xwe vedane. Yanî kurmancên me du aliya de têne herişandinê. Yanî em divê Kurdên me yên Urmiyê du aliya de şer bikin, du çepera şer bikin. Yek li hember neheqiyên sîstema dagîrker û teror û wehşet û îdama Îranê rawestin û ber xwe bidin. û têk neçin di aliyekê din de jî hinekî di aliyê sîstemên ewlehiya xwe de jî pantorka cih girtiye. Yanî pantork di îtilaatê de hene, di spahê de hene, di nawa em bêjin fermandariyê de hene, di dayra de hene, di cih girtine wî derê tu dibînî bi her aliyekî kurd têne çewisandinê, têne têkbirinê. Bajarên Rojhilatê yan Soran in û Şîe ne, yan Soran in û Sunnî ne, yan Kurmanc in û Sunnî ne, yan Kurmanc in û Şîe ne. Yanî her bajarek bi form û teknîka xwe, bi muadila xwe bindest e. Yanî berxwedana Kurdên me yên li Xurasanê ku piştî 400 sala ola wan hatiye guherandinê bûne Şîe, hemen ew Kurd in ku ji Urmiyê çûne. Erê, di aliyê mezhebî de nêzîkî hikûmeta Îranê ne lê di aliyê ziman de bi wan formûleke din ewan diçewisînin. Kurdên me yên Urmiyê hem di aliyê mezhebî û olî de dijî sîstema Îranê ne hem jî zimanê wan. Ji ber ku çend hizb jî vê derê rabûne zêdetir di tengasî û em bêjin bêpar in ji gelek tiştan. Em bizivirin li ser pirsa mamosta eger mebesta mamosta ew e ku bi çi cûreyekî di Urmiyê de hem helbestên klasîk têne nivîsandinê, Bi aramî jî dinivîsin, bi rênivîsa latîn jî dinivîsin û helbestên azad jî dinivîsin ku nihe eger bernama te derfetê bide ez ê helbesteke azad jî paşê bixwînim. Belê mamosta wê derfetê derfet wê çêbe helbet bêguman ji bo xwendinê helbestê lê ez bawer im yên kesin te dişopînin piraniyê wan ji xelkê Rojavayê Kurdistanê ne Pirsin wan jî hene dibe ku ew pirs ne tenê wêjeyî be mamosta. Hîro wê barê te giran be ji bo ji bo wa pirsan. Belê. Ez bi xwe ez bi xwe min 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 hinek pirs bo te amade kirin. Lê bi xwe dema em diaxivin di dema diaxivî pirsin nû dikevin hizrê min ez ji te pirs dikim. Tu azad î. Çima em em bêtir wisa em bên ji ber Rojhilatê Kurdistanê Bi rastî Kurdê tê de ne hindik in, hijmarê wan bêhtirî Kurdê Başûr in, Başûrê Kurdistanê ye azad. Belê. Û em bên dewlemendiya xwe jî yanî em bêjin xurtbûna wê beşê ku gelekî tiyê azadiyê ne, tiyê bihna azadiyê ne, tiyê serxebûnê ne. Ew lawê Qazî Mihemed in, ew lawê Komara Mehabad in. Ew bi rastî qelenê biha dan ji bo serxwebûn û azadiyê di wextekê de di wextekê de hizrê netewî cihê xwe di nav Kurda de negirtibû. Yanî ji berî ku ji berî şoreşa Qazî Mihemed û Komara Mehabadê Simkoyê Şikakî hebû. Di şoreşa xwe de gelek deverin Kurdistanê azad kiribû. Lê bi çi rengî bi çi awayî ew şoreş neçû serî. Niha em bêjin weke ku li Başûr sîstema cehşîtî heye. Di nav dema di demê Sedam Husên de gelek kes hebûn alîgirê alîgirê rejîma Be'es bûn, rejîma Ereba bûn ji aliyê ji Kurda. Ez bawer im weke sîstema Îranê tiştekî bi vî rengî hatiye çêkirin ku gelek êdî ji Kurda, ji Kurdê Rojhilat alîgirê sîstema Xumeynî ne yan sîstema niha sîstema Melle ne. Tu vê yekê çawa dinirxînî? Pirsa te pirseke gelek giştî ye. Ez ê ez ê pirsa te bi bi pirs jî bi cureyekî bibersivînim. Belê, kerem bike. Gelo ew hemû şoriş di nava Kurda de cih girtine, mana? Em bêjin şorişên me hene 60, 70 sal, 40 sal, 30 sal. Çima şorişên me heta îro jî ew cureyên ku lazim e pêdivî bûye şehîd dane me encam negirtine? Ma ma tenê hokar ne ev e ku di nav me hemûyan de heta îro rojî jî caş hene, me neyar hene, ma yekitî yekitî bi qasekî ku hêsane gelekî jî zehmet e. Yekitî di nava miletekî de ku zaravayê wan cuda ne, di aliyê olî de hatine perçekirinê. Eşîre û em bêjin êlgerayî di nava miletê Kurd de gelek zêde ye. Heta îro rojî jî gelek lîderên me bi navê eşîrên xwe têne naskirinê. Ez te re bêjim di aliyê hizbayetiyê de jî em perçe bûne. Bila ew gotinên min ji bo endamên hizba jî nexweş neyê, ev e rastiyek e. Di aliyê dijmina jî em hatine perçekirinê. Yanî olî jî em perçe ne. Yanî kurdên me ne tenê li ser yek olî ne jî. Tu dikevî nav rehê civakê Tu kurdekî neteweyî ku kurd bîtin, nebîjîtin ez ser bi filan alayê û filan rêberî me. Ez kurdekî neteweyî me, ji hemû însana hez dikim, ji hemû lîderên kurda hez dikim, lê ez jî însanekim xwediyê fikr û ramanekî. Ha êşa esasiya me eve ye. Ew beriya her tiştî divê em vê tiştî di mejiyê xwe de jê bibin. Yê ku dijî te be rêber hebûn ne tê vê wateyê ku dijminê te ye. Divê em qebûl bikin evê ku vekî min nafikirît jî kurdekî dî ye. Ev e yek. Ya duyê. Sîstema îro rojê ya Îranê sîstemeke li ser binemayê xiyanet xiyanetê hatiye danandinê. Eger yê ne ji min be, li kêlega min dengê min qeyd neke nede îstixbaratê, erê ew mirov bêguman caşeke ku sîstemê bi milyona li ser mesref kiriye daniye. Tu diçî gundên me yên ku hêj ola îslamê negehiştiye Mobayl vê derê de înterneta wê gelek bihêztir e di nav bajar de. Ji ber ku hez diketin vê derê de caşên wan, xaînên wan di zûtirîn dem de peyama bêjin hereketekî, bizawekî, kesekî kurdperwer ku filan tişt kiriye, filan civîn, filan kom pêk înaye bigehîne sîstemên ewlehiyê. Eger em negiheşne cihekî sebeb ew xayîn in. Em nabî wê tiştî înkar bikin. Rêber hebûnê hêja eger pirsek tê diçe çavê min nekevê de min agehdar bike bila bêrîzî bi û bînerên min jî neyê kirinê. Nivîskar Muhammed Cum'an dibê bibûre mamosta navê Komar Komara Demokratîkî Kurdistanê bû. Mahabad jî paytextê paytext bû. Belê em vê yekê dinasin mamosta. Lê bêtir wa ketiye ser serê zimanê hemî Kurdan ez bawer im dibên Komara Mahabadê. Tevî ku Mahabad yek bajar e. Lê em ta niha jî jî belkî gelek kesên Kurd sînorê wê komarê nizanin. Yanî çend bajar li xwe girtî. Ma ez ez bi guman im ne hemî Rojhilatê Kurdistanê li xwe girt. Ez nizanim dixwazim va pirsa Mamosta Erfan tu karibî bibersivînî ger zanyariya te hebin. Mamosta rast dibêje, Komar Komara Kurdistanê ye û paytext Mihabad bûye. Komara Mihabadê kengî kete li ser lêvê cemaetê wê demê pirtûkek hate nivîsandinê tam nivîskar jî ne li bîra min e. Ji ber ku Kurdistan vê demê de ew pirtûk bihata çapê neçar bû wê peyva Kurdistanê rake û peyva Mihabadê danî cî de. Piştî vê pirtûkê ew navê Komara Mihabadê kete ser zaran ne ku Komar Komar Kurdistan bû û 11 meh û 11 roja jî li ber xwe da em bêjin kovar derketin, xebat hate kirinî lê mixabin Belê, neçû serî. Erê. Bandora dengê hunermendê naskirî Şivan Perwer li ser te û nivîsên te gelo çawa bû? Bi taybetî di avakirina cîhana helbestî li cem te. Se'diyê Şîrazî şairekî fars e û di aliyê di aliyê şêwaz û hûnandinê de Erê, rast e mamosta dibêje divê em rast bibêjin. 100% debî em em gelê xwe re bidene nasînê ku ew komar komara Kurdistanê ye. Se'diyê Şîrazî bi di nava Farisa de û di nava Ereba de jî bi navê Efsehul Mutekellimîn mamostayê qisezanan tê nasînê. Pirtûka Gulistan û Bûstana Se'dî li ser min bandorekî gelek cuda kir û ku ez ketime di nava. Cîhana stranbêjî û di aliyê Şivan Perwer de ez fêre bêjim lêkolînekî berfireh di nava em bêjin gelek lehenga de bûm. Tu dibînî stranên wî gelek belkî stranên mamostayên pêş wî de bûne. Ku nav hebûne, ev nav hemû bi xwe dîrok bûne, ev nav kê bûne, çi bûne. Bû sebeb ez hindekî di aliyê bijartina peyvan de xwe fêre hûnandina her peyvekî nekim. Yanî ez bêm li ser çendaniyê bifikirim. Xebata min bi piranî li ser çawaniyê wî ye. Eger min karîbe ez du rûpela binivîsim, Min ew di rûpelê xwe yê ne kêr jê birine û min du xet hêlane lê ew du xetê bi kêr ji bo min girîngtir bûne. Yanî niha te behsa wê yekê kir ez demekî dirêj e jî nikarim guhdarî musîqiya kurdî bikim. Yanî têra guhê min nake, tiştekî nû nade min. Pirsgirêk li ku derê daye ez nizanim. Ne ku ez ji musîqiyê hez nakim. Ez gelek caran ji xwe re dixwînim. Lê Min têra ez nizanim rihê min birsî dihêle. Tiştekî nû di musîqiya niha ya nû de çinîne. Berê erê, berê tiştî ciwan hebûn car cara hindek car ez guhdarî mamosta Hozan Birader dikim tiştê ew dibêjêre, helbestên ew dibêjêre, şêwaza ew dixwîne gelek keyfa min jê tê lê bi piranî bi piranî em tûşî qeyraneke wê yekê bûne. Êdî nizanim derhêner helbestê tê nagehe, nizanim helbestvan me çinînin ciwan bigehînine derhênera, nizanim ev kom ser hev hilnabin, nizanim xwîner ew stranbêj stranbêj nînin, ez nizanim. Lê pirsgirêkek di vê yekê de heye, divê şareza li ser vê mijarê bi awayeke gelek giştî bifikirin ku çima em tûşî vê qeyranê bûne. Ez ew nêrîna min e belkî nêrîn jî gelek kes li ser vê bawerê nebin. Belê. Mamosta em hez dikin niha helbestekê guhdar bikin ji te. Ez ê helbestekî azad wê carê bixwînim. Helbestên ku ez bi xwe jî dipejirînim. Niha rastî seda sed na ema seda nûd min bera xwe daye helbestên azad. Çima azad ew jî ew jî dibe belkî tu tu di qalibê pirsekî de dikarî amade bikî û bibêjî. Pirsgirêka helbestvanan jî ew e helbestê xwe ji ber nakin. Nizanin. Ez tu cara min nekariye el helbestê xwe ji ber bikim. Bele çêkî xwezayî ye, mirov nikare helbest ezber bike, bi taybet dema helbest azad be. Erê. Helbestê azad nayê ezberkirin, tê xwendin û divê mirov mirov pişt re lê gelek cara vegere ji ber ku ne te ne helbestê guhdarkirinê ne. Helbestekê him ji bo xwendinê ye jî. Him ji bo mirov di sê çar cara lê vegere wê tiştekî din lê meyzîne. Lê helbestên Helbestên kevinşopî ji bo helkeftan e, ji bo festîvalan e û ji bo stranan e jî. Lê yê lê dûriyên xwe yî kûr nîne. Yanî helbestê klasîk eybekî xwe heye ku mirov tê de nikare zehmettirîn hest diyar bike. Ev yeka ev yeka helbesta azad barê wê hildigire. Zanî hestên nepenî nehêne di te de pergalê helbesta azad kare diyar bike. Lê helbesta kevinşopî sînordar e, bi ben û pîvanên derveyî ve girêdayî ye. Mirov nikare tê de şaxên xwe em bêjin wekî wekî balindeyekî wisa bifire. Asîmana xwe Fereh e, teng e, ne ewqas asoyê xwe fereh e. Elbet ez ez hinekî cuda difikirim. Ez bawer im pirtûkxaneya me ya kurdî taybet di aliyê kurmancî de em weke neteweyeke milyonî refikê wê pirtûkxaneyê vala ne. Erê em bêjin di wê aliyê klasîk de me sê çar lehengên xwe yên yek hene. Lê yê klasîk jî dinivîsin bila binivîsin. Erê çi qasî dinivîsin bila binivîsin, çi qasî binivîsin jî me kêm hene. Ez ber wa jî te vê tiştê difikirim ku zêde helbestvanên azadbêj sînordar in. Helbestvanên klasîk pirsgirêka wan keş û kêş û serwa ye, yanî vezn û qafiye ye. Lê pirsgirêka Azad ev e. Azad tiştekî dinivîse ku nabî kesekî nivîsîbe. Mînakekî gelek rehet ez ji te re lêdim. Ez ê bêjim ez ji te hez dikim. Meselen ez bêjim ev helbest e. Gelo ez ji te hez dikim heta niha çend kesa gotiye? Bi erebî, bi farsî, bi tirkî, bi zimanê din gelek kesa gotiye bes eger iqrar bîtin ez ji te hez dikim helbest bît ne ya min e. Ez wergêrek im ji wê helbestê ji zimanekî ku pêşta yekem kes gotibît. Dê ez ê bêm vê biguherim, ez ê bêjim esmanê dilê min ji bo te tênî ye. Mana na evrê min ji bo te girtî ne. A ew jî ez ji te hez dikim eke lê bi şêwazeke din. Erê? Lê ez dibêjim ez erdeke tênî me li benda barîna te me. Ev eve jî zanî teknîka azadiyê eve ye ku tu bi cûreyekî vehwînî ku kesê negotibe. Eger qirar bîtin şêwaza hûnandinê tinê ya min be ez hingî dikarim bêjim ez helbestvanekî azad im. Divê divê helbestvanê azad bêje ku nivîsa ku ez dinivîsim eger qirar bîtin kêm bît bila kêm bît eger zêde hat bila zêde bît. Tu nikarî meqes bikî bêjî ha ez ê visa lê bikim visa lê bikim tu li dû tu li dû derbelêdanên felsefî dikerî di aliyê helbestê de. Zanî? Eger derfetê bidî ez bixwînim ana. Bila xwînerên me, bila dibêjim şopînerên me gelek zêde newestin. Belê mamoste. Fermo. Ji nikilê kevana wan dubiriyan li dû hev rê rê dişkînim. Ji panava reşgilîlkên kilkirî heta birmûdaya wan awiran li pêça wan dirêyan siya têlan li dora tefeşa gumanan vedikişînim. Dafika cewhera xala ez li ser wêran enfala hestên min bû. Fenanî fatiheya fedaiyan wela balînan la didim bi amîna henaseya nivîşkan girtîgeh tarî antên kurt û vebir di nava lalaiya geliya çel û çav û dulaman de Ji kendala lêvên bû goristana şehweta nîvcan, hucreyên min her şevê solên xewnekî tal cotkirî dibîne. Bîrkarekî nîvcan im di aloziya notên têlên te û tiliyên xwe de. Di hevkêşiya şikestî û dînatiya notên rizgarbûyî de lalekî sîxor û solkuj im. Falfiroşekî di dil û sedrê û dolgêr im ax ji çeperên hewarên bêkêş. Kesê nezanî Memî di kîjan kemînan de veşart. Belkî bi kirasê mey di qurtên selametiya yar de bûye mîn volkanan li ser hestê min siwar dike. Heta cemala xwe nîşanî me dide canan sedcar distîne. Ne me dikuje ne me tena dike. Hest sax bin hêja. Bi rastî yanî helbestê te weke min giyanek dide hê. Niha pirsek girêdaye di vê di vê rojevê de. Niha tu kijan wêjeyê bêtir tercîh dikî wekû ku tu xwe wek em bêjin ger tu ne kurd bî û ji te bê pirskirin ku ger tu her du wêjeyên farisî û kurdî bideynî beramberê hevdu Bo te kîjan dewlemendtir e, kîjan kevintir e lê ev her du gel, gelê faris û gelê kurd, çi xalên wan î hevbeş heye li gorî dewlemendiya her du wêjeyan? Pirsê te bûne çend pirs di aliyê kevnbûnê de? Bûne sê çar pirs bi hevdu ve girêdayî. Tu êdî karî bi çi rengî, bi çi awayî bibersivînî, tu azad î. Kerem bike. Ez Spas dikim. Di aliyê bêguman kevnariyê de tu xwe dizanî cografyaya Kurdistanê spas dikim mamosta can. Cografyaya Kurdistanê cografyayeke gelek stratejîk bû û em bêjin ji bo ku Yunan Yunanî derbazî vê aliyê Îranê bin dibî li erdnîgariya Kurdistanê de derbaz bin. Ereb bixwazin derbas bin di erdnîgariya Kurdistanê de derbas bin, Muxul derbas bin di Kurdistanê de derbas bin. Kurdistan destxweşa têwerdanekî em bêjin bêqederî bû. Ez te re bêjim. Me eger hebin jî me pirtûkên kevn ji xwe çinînin, xêncî em dua û pirtûkên em bêjin tikayên êzidiyan ez xelet nebim yan em bêjin tikayên pirtûka Zerdeşt eger bi kurdiya wê mabe tam ez di vê yekê de nepiştrast im. Bêguman faris kevn in, Umer Xeyam di aliyê raçandina helbest û felsefê de hezar sal beriya niha bûye û Firdewsî jî eynî wisa. Lê di aliyê dewlemendiyê de em nikarin li xwe bi farisan re jî rastî hevseng bikin. Faris dewlemend in, faris nivîskar, farisa sîstema pergalê heye. Me sîstema pergalê tin me nebûye. Yanî deh kes 20 kes wekî min di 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 veşartî di qulçika de di penaberiyê de em hemû kesên ku di diasporayê de jiyanê dikin dizanin jiyana penaberiyê çiqasî jiyanekî bi dijwar e. Gelek girîng e ew cevher bê parastinê û ew cevher neyê asimîlekirinê di sîstemên vekirî de. Meselen em bêjin di Xema ez çiqekî vedim û ez bêm li ser pirsa te. Xema Kurdên me yên diasporayê ew e zarokên wan Almanî fêr bin, Îngilîzî fêr bin, nizanim ya û tê fêr bin. Xema te ew be tu neyê jê birinê. Tu tu bi xwe cewhera te ya Kurdbûnê tu yekek ji sebebên esasî ku Kurdên me di Ewropayê de koçber in çi ye? Kurdayetî ye. Em vê tiştî natirsin, em ditirsin zarokên me îngilîz zarok tê bawer bike zarokên te tê ji îngilîziya çêtir îngilîzî fêr bin, ji almaniya çêtir almanî fêr bin. Ew ne xema, tu nikarî jî fêr nekî, ne destê te ye. Lê sibê ew zarokê te pirsekî tê lê te bike, gelo nasnama min ka, bavê min, dayika min nasnama min ka, te çima ev tişte ji min istan? Erê? Tê bê pirskirinê ji ber ku em neyî wî axî ne. Bê guman rojekî em ê hemû bişine axa xwe warê xwe. Kengî, çawa girêdayî bi xebata me ye. Di aliyê vêje de ez bê guman ji kurmanciya xwe hez dikim. Ne seba xwe tenê ku ez kurmanc im û min li ser xebat kiriye na. Li ser edebiyata farsî jî ez zalim, ez baş dizanim, bixwînim, binivîsim dîroka edebiyata wan ya kevnar jî û nivîskarên wan van yên îro jî em bêjin Ebas Merûfî heye, Sadiq Hidayet heye ku gelek pirtûkên Kafka dane wergerandine û mirovekî em bêjin bavê romana farsî bûye Sadiq Hidayet. Lê kurmanciya me Ew nivîsa helbesta ku min taze xwendî tenê ev xwendin nîne. Min hindek tîp dubare kirine, min hindek tîp mezin nivîsîne, min do, rê, mî, fa, sol, la, siya musîqî tê de înaye. Yanî eger rexnegirek hebe ewî danî lazim e heykelê helbestê danê li ber xwe bixwîne. Erê Min di nivîsekî xwe de solkuj înaye. Gelo sol, sola kurdî, sol pêlav, sola musîqiyê mebesta min çi ye li van nivîsandinan e? Di farsiyê de tu nikarî teknîkî wisa bidî der. Kurmancî wextê ez a a mezin dinivîsim ew a gelo ew a darvekirinê ye, ew a çiya ye an ew a geliyeke berûwajî bûye. Erê, yanî dixwazim bêjim forma nivîsandinê di latînî de bûye sebeb hêj ezole û mahîçên kurmancî bihêz bin. Em eger bikarin bi awayekî nûjen vê tiştê fêre kesên ku nû têne meydana edebiyatê, meydana wêjeyê, meydana helbestê destê wan bigirin, bawer bike di paşerojê de em ê bikarin Da di paşerojekî bê de me yê lehengên gelek mezin di vê fikrê de, di vê ramanê de radestî civakê bikin. Lê bi pergal, bi sîstem û bi sebir. Belê mamoste Marûf Yilmaz dibêje ji bo te wek belkî bi dilê wî nexweş hat ku tu dibînî faris ji aliyekî dewlemendtir in ji zimanê kurdî dibê di hizrê xwe de ne rast e dibê wek wek te tîne ziman dibê helbesta kurdî ji farisî pir kevintir e kurd xwe dixin bin faris, ereb û tirkan. Zanî em. Bir erê ez zanim ez Gor min mebesta wî têgihîştî yanî em bên wek ba me girêka kêmaniyê heye beramberê ew her sê netewên ku me dagir kirine. Na, ez dikarim bersiva wî bidim. Belê, kerem bike. Tu zanî kêmasî nîne. Bela xwe bidê ez bi çavkanî axiftinê dikim. Ez bi di aliyê kevnbûnê de eger kurdiya me kevntir e, me belgên kurdî yên kevn hene ka bîne kerem bike. Ane, dibî dibî te belge hebîtin do. Ji nivîskarên wan tiştan kê ne? Eger te belge çi nebî tu nikarî bîjî kevntir e. Kevntir ji kê, bi kîjan, bi çi tiştekî? Ev ev. Ya duyê, kevntirbûn tenê ne girîng e. Sîstema perwerdê heye. Zanî Îran em bêjin Farisa em wextê ez vî tiştî dibêjim ne tê wî wateyê ez ji wan xwe kêmas na eger min xwe kêmastir zanîba min nedigot kurmanciya min ji wan dewlemendtir e. Helbest me hene yên taybet li ser zarok û me nivîsîne babê farisan jî ew qasî zengîn li ser zaroka têne hezirîne ku çê bikin. Lê pirsa min ya esasî ev e, me sîstema perwerdê çinîne çavê min. Kurdî lazim e di welatekî azad de xwe xwe perwerde biketin, xwe bilind biketin. Bi yek kesî, bi du kesa niha em bêjin Farisa bi bi hezaran doktorên edebiyatê hene. Bi sedan kesan ez nas dikim li ser Hafizê Şîrazî û Se'diyê Şîrazî tenê li ser du pirtûkên van bi sedan şerh û tefsîr hene. Kê ev tişte îcab kiriye, kê ev tişte çêkiriye, ew ew sîsteme çêkiriye ku ew qasî mirov tenê li ser du pirtûkên wan ew qasî berhem bêne çapkirinê. Sîstema perwerdê. Sîstema perwerdê anku çi? Anku te di medreseyekî de, di xwendingehekî de sed zarokên Kurdan ji alfabeyê bi fikr û ramanê Kurdî, bi dîroka Kurdî, bi felsefa Kurdî perwerde bikî, asta seretayî, navendî, dîplom, zanîngeh ku ev zarok diçe bi zimanê Kurdî doktoraya xwe ya edebî û vêjeyî distîne, tê bi awayekî şareza li ser meselen Memûzîna Ehmedê Xanî, li ser Melayê Cizîrî nivîsa dide der, lêkolîna dike, zarokên van jî tên dibin doktor, hingî min û te me axiftin ji bo gotinê heye. Ka li ser Memûzîna Ehmedê Xanî, na ez ê pirsekî bikim. Ne tu, ez pirsekî ji hemû Kurdên me, ji hemû kesên ku di aliyê edebî de, edebiyatê de xwe şareza dizanin. Me li ser Memûzîna Ehmedê Xanî ku em bêjin şahkarek e ji bo me, ji gelek edebiyatên Îranê bihêztir e. Li ba min Ehmedê Xanî ji Se'dî mezintir e. Ji ber ku Se'dî Dem û dezgeheke bû Se'dî parast ku li ba wî bixwîne. Ehmedê Xanî kê hebû? Melayê Cizîrî kê hebû? Kanî me îro rojî çend kes hebûne ku li ser Memûzîna Ehmedê Xanî pirtûk nivîsîne? Çi nivîsîne? Pirtûkê van niha li mal de hene. Min li çapemeniya Sîtavkê ew pirtûk giheştane destê xwe. Çend pirtûkên ku hatine nivîsandinê serkeftî ne. Çûye Tirkiya wê bo min nivîsiye Şerha Memûzîna Ehmedê Xanî bi Tirkî ya Tirkiya min ji te baştir e. Te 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 kuşt bi vê şiroveyê. Şirove ev e ku tu li ser yek helbestî yek rûpelê binivîsî. Hindeka hêj Memûzîna Ehmedê Xanî durist nizanin bixwînin. Hatine şirove ser nivîsîne. Nav jî nayînim. Xwe kirine mamosta û zana ez rexnê li wan jî nagirim ha. Sîstema perwerdê me çinîne ku em bêjin sedê wan xelet bin bîstê wan durist bin. Me çinîne. Gelo ez ji te re bêjim ma di Almanyayê de kursên ziman çinîn in? Birêz Rêber Hebûn, me hene yan na? Li Hannoverê, li Dusseldorfê, li Hamburgê, li Kolnê me hene yan na kursê ziman? Belê hene. Di vê kursa ziman de çendîn van fêre zimanê kurdî bûne û bûne nivîskar, bûne nizanim mutercim, bûne şareza, li ser fîzîkê bi kurdî kar kirine, li ser mentiqê, li ser felsefê çendîn van. Tu 20 sala perwerdê dike tu du kesa nikarî peyda bikî. Sebeb çi ye? Mamosta, mamosta Ciman dibêje Mamosta Ciman weke dibêje rast e mamosta Kurdan ew destkeftî yên fereh di dest wan tune sedem rewşa Kurdan ya siyasî ye. Nebûna dewleteke Kurdî ew hişt ku em bê sîstem bin ji aliyê perwerdekirinê lê pirsek ji aliyê vê pirsek heye na em bên Başûrê Kurdistanê ji salê 2004 a fermî bûwa weke herêmeke federal. Heta kîjan radeyê karîbû sîstemeke perwerdekirinê ava bike li wê derê? Ji kerema xwe bersiva wî mamostayî bîne ez bersiva te bidim. Ew taze nivîsî. Belê, ew gotî yanî sedema nebûna sîstema perwerdekirinê vedigere rewşa Kurdan ya siyasî. Nivîsiye, rast e, nivîsiye sedem rewşa Kurdan ya siyasî ye. Bersiva pirsa te jî eynen ew e. Kanî gelo di aliyê siyasî de Başûr çend qasî serbixwe ye? Çend qiyasî Başûr komareke Kurdî çêkiriye? Em bêjin iqlîmek, herêmeke Kurdî daye avakirinê. Çend qiyasî Kurdî ye? Me me çi tiştek di Başûrê de bi navê Kurdî heye? Di aliyê siyasî de hindî siyaseta dewleta Tirk e Pişt bi dewleta Tirk e. Mimkin e gelek kes ez lêborînê dixwazim û neyêşin lê ez bi êş wê wan gotinan bilêv dikim. Başûr herêmeke Kurdî nîne. Yenî ew qasî şoriş hate kirinê, ew qasî şehîd hate danê, ew qasî komkujî di Başûr de hate kirinê, bersiva ew qas û ew qasa ew qasa ne ev a îro em dibînin. Eger Îran û Tirkiye pişta xwe li ser Başûrê hindekî girj bikin, Başûr Duhokî jî tê bifiroşe. Di aliyê perwerdê de heta min bihîstî gelekî wan jî ne bi Kurdî bû. Nû hêdî hêdî dike Kurdî. Yanî hindekî Yeknegirtinek di nava du sîstemên Soran û Kirmanca de jî hebû. Gelek nerehetî di navbeyna van de hate çêkirinê. Heta îro rojî jî gişt Soran bû hindekî bi Kurmancî nizanim sebeb çi bû lê mixabin. Bi rastî mijarekî wisa aloz e û tev derbas bûye. Ev em bêhêvî ne ku îro yên me dişopînin, yên vê bernameyê dişopînin gilî û gazindin me berçav bigirin û em karibin li ser kêmaniyan rawestin ji bo avakirina sîstema perwerdekirinê, ji bo nifşê me yê nû çi li welêt dimînin çi li dervayê welêt dimînin û em bihêvî ne statûwek ji bo Rojavayê Kurdistanê nêzik dem çêbe bi saya lihevkirina kurdî-kurdî. Ev yeka jî jî em gavek pîroz dibînin ji bo me ne tenê ji bo Rojavayê Kurdistanê her wiha ji bo her çar parçeyê Kurdistanê em karibin li ser xwe li ser çand û kultura xwe bi xurtî rawestin ji bo netewa xwe ber paşmayê bav û kalan biparêzin. Belê hêja te gelek salên xwe li bajarê Urmiya zimanê kurdî wek mamosteyekî dabû şagirtan. Belê. Serpêhatiya te çawa bû, çi îşkence û zorî tu rastî wê hatibûyî? Das çîrokeke çawa bû te bêjim bi cureyekî xweş û nexweş. Xweş ji ber ku me kariye em nêzîkî 3000 pirtûkan ji ji Enstîtuya Stenbolê ya birêz Samîtan ew navê pirtûka wan çi bû? Hînker. Di sê asta yekemîn û duyemîn û sêyemîn de me gihiştande Urmiyê, belê bi rêya qaçax, ne îzn fermî nebû. Me anî û me bi enîstûyê re jî da diyarkirinê ku eger ezmûn hebin ji kerema xwe bi weke belgenameyekî, weke rêzgirtinekî kesên ku di ezmûnê derbas dikin em bidene wan jî. Me kursê xwe bi awayekî veşartî birêve bir. Kursên me bi davî hatin lê mixabin dewleta Îranê gazî min kir bi rêzdarî yanî ne ku bêjim bêrêzî min kir yan ez tirsandim yan ez tehdîd kirim na. Em wisa pêşberî hev di rûniştin got tu zimanê xwe zimanê PKK digot perwerde bidî ne zimanê kurdî. Min got ma PKK hizbek e, PKK ziman çi nîne. Min got eger PKK axiftinê jî bike bi zimanê me axiftinê dike. Min got gelo tu hez dikî ez bi çi zimanekî perwerdê bidim? Got wekî kurdîn yek e, got la îngilîzî nenivîse. Ew îngilîzî ye, kurdiya îngilîzî ye. Min got ne kurdiya em dibijinê de kurdiya latîn e, çi pey elaqa xwe bi îngilîzî ve nîne. Dûre got, min got tu hez dikî ez bi şêwa aramî perwerdê bidim? Min got tu sibê tu yê bêjî na tu tu zimanê demokratê û komelê bi kar dibî. Min got eger ez farsî jî ders bidim, min got tu zanî pirsgirêka esasî çi ye? Te bi minekî kurd re pirsgirêk heye û ev dijayetiya te bi minekî kurd re ne kêrî sîstema we jî tê. Ew astengî ya dewleta Îranê li ser min zêde kir ku ez navê dersê bidim hemû rojê ez yanî hemû rojê jî ne weke îxraq gotî heftiyê carekî du heftiya carekî mehê du cara mehê carekî wisa ez gazî dikirim heta bû sebeb ez zanîngehê beşa hiqûqê min dixwend neçar bûm hemû tişta bi cî bihêlim û rojekî derkewim bê. Xweşatiya wê ew bû em teslîm nebûn û perwerde ziman ziman her tişt e. Ziman em çima li ser ziman axiftinê dikin? Ziman her tişt e. Ziman şoriş e, ziman ferheng e, ziman stran e, ziman azadî ye. Îro bi rêya ziman ez û tu dikarin danûstandinê bikin. Bi rêya ziman ez û tu em dikarin derdên xwe bibêjin. Bi rêya ziman ez û tu em dikarin rexnê ji hev tu bigirin. Eger ew ziman nebe rexne jî nayê çi wateyê. Te weke Belê, mamosta Doktor Selah Hiddo ji xelkê Efrînê ji bo te vê nivîsin, te xwend mamosta. Tu karî bibersivînî jî. Mamosta ez tişta ku di aliyê siyasî de bo min tê dîtinê ez vê tiştê dibêjim. Ya ku vextê rû dide ez dibêjim min çi je milê perwerdehiyê nîne. Milê perwerdehiyê wexta ez di Duhokê de di zîndana Zirka de bûm, ez gelek tişta, gelek kesên ku di Başûr de jiyanê dikin ez dizanim. Di aliyê siyasî de gawa pirsgirêk hebe di aliyê wek ku di çi pirsgirê çi xweşî hebe ew hemû tişteke rû daye. Yanî êş êşa siyasî ye. Ku vê derê de dikele. Di aliyê ziman de cê herêmeke xwe nayê bi erebî û bi tirkî perwerdê nade. Lê Başûr ji her du hizbên ku di niha desthilatdar in di Başûr de jî dewleta Tirka ji wan her duka hizba zêdetir bargehên eskeriyê danandine. Êş ev e çavê min. Em li ser vê meselê dikelin. Belê. Mamosta em vegerin mijarên xwe niha. Belê. Bêhtirî 20 berhemên te hene lê ta îro tu berhem nehatin weşandin. Sedema vê yekê çi ye gelo? Ya rast tembeliya min bûye. Belê. Yanî tembeliya min jî bûye yê ya dun me me îktifa dikir xwe îqna dikir ku em di Îranê de bidene çapê lê çap nebû. Em bêjin me berhemên xwe kom dikirin veşartî vê derê de vê derê de me kom dikirin vê PDFê bo vê PDFê vî emailê de qeyd bikin vê defterê de binivîsin heta nê me xwe gihande Ewropayê. Hingî me rastî peywendiyên xwe bi çapemeniyên Bakur re jî çinebû. Me çapemeniyên dijî nas nedikirin. Hatinçûnên me bi Hewlêrê jî re hebûn yanî me gotiba jî nedigotine me ne. Rastî wê yekî jî ez bêjim Dihokê de jî Yekîtiya Nivîsera Dihoka jî men bi hindek mamostayan re jî dostayetiyeke nêzîk jî heye ez wê jî bêjim. Lê bi giştî zewqa xwendinê di aliyê xwînera jî kêm bû. Yanî yek seda em bêjin 80 tembeliya min bû, 10 pirsgirêkên jiyanê nedihêlan em wana hemiya kom bikin. Dûre jî xwînera jî ew zewq di hundirê me de çênedikir. Yanî ew jî xelatî têhizirîneke li aliyê xwe ez dibînim. Divê ez min hez dikir rastî di aliyekî de berhemên min ne di qalibê pirtûkî de bin. Aniha kes pirtûkî naxwîne. Êşa sereke ev e. Erê ew nê dixwînin jî ha tenê di înternêt de di xetekî ji min bixwînin û biçin. Ez hez dikim applicationeke helbestvana hebe ku ew application hebe erzanî jî bikeve ber destan. Ew kesî ku şopîner bin bila zehmetê bikişin wan helbestan bêxine dest xwe. Ne yê min yê hemûyan di kêleka hev de. Yanî sendîkayeke helbestvanên Kurd hebe tê gelek baştir be. Belê hêja tu him helbestên xwe klasîkî dinivîsî him jî azad dinivîsînî. Tu bêhtir meyldarê kîjan cureyê yî ji helbestê? Bêguman azad. Belê. Tu rewşa helbesta Kurdî li Rojhilatê Kurdistanê bi çi rengî dinirxînî û herwiha nêzikbûna desthilata Îranê ji pirsa Kurdî re? Pirsê te gelek ji hev cuda ne. Ez yanî bi kurtî dikarim bêjim helbesta helbest helbesta kurmancî êdî girêdayî bi sinûr nîne. Yanî ne helbestê xwe derbas kiriye em. Gelek helbestvanên em bêjin nûxwaz yan gelek nav hene. Seradeqî dibêjin, spî spîbêj dibêjin, aniha jî mektebeke helbestê derketiye bi navê peyv, yanî helbesta peyv. Peyv tenê bi xwe helbest e. Yanî ez çar peyva li dû hev bêjim helbestek e. Divê tu ji vê helbestê çi fêm dikî ew ew mesela girîng e. Mesela pirsa te ya duyî jî dewleta Îranê ji ji hilweşand ji dîktatoriyeta xwe ditirse û eger hilweşe Kurd ber bi tecziyê biçin yanî heqê Kurdan neyê dayînê dûre jî em bêjin Kurd diaya perçê Rojhilatê bike. Bi giştî jî Kurd hez dikin pirsgirêka Kurd di çarçova Îranê de bê helkirinê. Bi giştî em bêjin ne ku ji Kurdistanekê mezin hez nakin, her kes daxwaziya wê ew ye lê eger gerek dike ew xwestek tenê em vê tiştê biqebûlînin. Meseleyeke navneteweyî ye jî tenê girêdayî bi xwestekên min û te jî nînin. Eger mesleheta dinyayê bê ser vê yekê jî bêguman tê bikin, neyê ser vê yekê nakin. Eger Kurdistan qazancî dinyayê be tê pêk bînin. Eger Sûriye bi qazancî zilhêza nebû têk birin. Esed du roja de çû. Yê ku hatî ser kar ma kî derî bû? Çawa çêbû nişkî de hat û hemû bir. Yanî hindek tişt em bi xwe jî dizanin derdorê me çi diqewime. Belê hêja bi rastî em em ê na pirseke din bikin. Piştî tu ji welêt derketî û hatibûyî Nemsayê, ev veguhêstin bandora xwe li ser nivîsên te kiribû gelo? Ji me re qala vê yekê bike. Elo, înternêta min çû? Na. Belê te ez careke din pirs dubare bikim. Belê. Ez bên piştî tu hatî Nemsayê û tu tê de niştecî bûyî, qonaxa jiyana te yê wêjeyî bi çi rengî bû? Ev deverê nû yê tu lê niştecî bûyî, çi bandorê li te kir wek mirovekî Kurd, wek nivîskar herwiha? Zanî ez Ku ez hatim sê sala em li benda em bêjin bersiva pozîtîva xwe man. Di vê sê sala de em nesekinîn. Xwendinên xwe me pir kûr kirin, min karî ez bo yekem car dest bi nivîsandina romanekî bikim û du du roman min nivîsîn, ew du romanên ku min nivîsînî yekekî ji wan romana çar romanên biçûk di hundirê wî de hene, hemû bi yek felsefê hatiye danînê. Ez hêvîdar im ew roman di paşerojekî gelek ne dûr de jî ez bikarim wî çap bikim bibe bibe rênîşanderek yan bibe rêyek ji bo kesên ku nû dixwazin bêne cîhana wêjeya kurmancî de jî vê yekê bibînin. Astengiyên me gelek zêde Astengiyên ku bo me hatine pêş zêde bûn. Em em bi fikirekî, bi xeyalekî ji welat derkevtin. Em ketine civakekî sar. Ez te re bêjim peywendî peywendiyên sar bûn. Em em veke yanî çawa bû te bêjim di Îranê de tehdîdên canî li me dihate kirinê lê li vir de heqaret bi hebûna me dihate kirinê. Yanî di dayran de ku mirov diçû gelek kesên ku vir penaber bûne ez dibêjim ew tişt ew rojên nexweş ew bi çawekê kêm dîtin her tiştekî nexweştir e. Yanî ew qîmeta ku mirov di axa xwe de di nav miletê de xwe de hebû li vir çinebû. Yanî ew êş veke birînekî bi me re hemû carê dihate jiyandinê ew êş dijiya. û ew êş bi me re heta îro rojî jî ma. Ew xwendin bû sebeb ku em rastî inqilabek di aliyê xwe de ez li ser helbestê bideme avakirinê. Yanî helbesta min ji tebeqa yekê çû bo tebeqa nehê. Helbest ez wê tiştî di aliyê xwe de jî nabêjim bêjin Mehte ne ez vê tiştê qet nabêjim. Gelek mamosta ku me di kêlega wan de xwe perwerde kiriye ev tişt dane diyarkirinê belê ferqa te ya du sal sê sala beriya niha û niha gelek zêde bûye û ez hemû gavê jî xwe weke xwîndekar û şagird dizanim û ez hemû gavê hez dikim fêr bim ji mamostayan Tu carî jî xwe min weke mamosta nedaye zanînê. Eger kesekî bi min re gotiye mamosta jî ji mezinatiya xwe bûye, ji fikr û ramanê wî bûye ne ku ez her tim zarokê vêje û edebiyatê me. Belê. Mamosta di sebaret rewşa Rojavayê Kurdistanê aliyên Kurdî îro gihane lihevkirinekê bi hevdu re lihevkirinekê çêkirin û konferansek ji bo yekrêziya Kurdî di 26 Neysanê hatibû li Qamişlo hatibû daxistin. Tu vê yekê çawa dinirxînî û çi nameyên te ji bo vê yekê hene? Ez dikarim bêjim bo yekem car e yekek ji xewnên min ev cilên rastîn li ber xwe kir. Min ew yek hemû bi awayekî ne zindî weke em vîdeoyên parçe parçe ji bo me re dihat min hemû temaşe kir bi rastî xwîna min dikeliya. Hestiyar bû. Pêştir min helbestek sebaret bi tiştekî wisa nivîsî bû lê ew dîmen ku min dîtin ew helbesta min hindekî hêza xwe ji dest da. Ez hêvîdar im ew helbesta min tu cara cihê xwe di civakê de negire û ew xewnên me yên wisa bi vî rengî zêde û zêde bin. Ew yekitî ez bêjim xala herî sereke ya serkeftina me ye. Ew yekitî hebe her tiştekî çêbe. Xwedîtin bila di siyaseta me de çinebe. Xwedîtin di hundirê me de nabî hebe ez tenê xwe bibînim. Em debî hemû hev bipejirînin. Di aliyekê di de jî ez bi mamostayekî re ku rexne kir û gotinên min gelek bi dilê wî jî nebûn, di aliyekî de jî ez heqiyê didim hindek aliyên hindek siyasetên Başûr jî. Başûr di nava çar agiran de ye. Em nabî her tiştekî li gor xwe bibînin. Em veke şetrencê, sefha şetrencê, em bêjin eskerek di navbeyna fîl de, hesp de, qel'a dijmin de, divê em xala vê eskerî ger eskera din ku cuda ne ji hevdu. Yek nebînin. Her yekek tehdîdek li ser wan heye, xeteriyek li ser wan heye. Em vî ciyewaziyê jî bibînin, vî cografyaya wan ne vekî hevin jî bibînin. Belê. Rast e bêguman mamosta, divê em bi hişmendiyekî siyasî ne atifî li merselan meyzînin û em karibin li ser xalên hevbeş yên me Kurda dicivînin hevdu û ser wê rawestin bêhtir. Mirov di talîzoka nakokiyan nikare bigihe çi ti encamê, lê ji bo ku em pêşerojek me hebe, pêşerojek ji netewa me re hebe, divê em hemiya nakokiyan deynin aliyekî û ji bo bizava xwe yê netewî xebatekî bêhempa bikin. Em gihan dawiya vê belê mamosta. Keçekî bibêjî. Erê ez hez dikim vê gotinê jî bêjim ji bo ku dijmin wê yekî bila baş bizane. Em hemû Kurd di cihê cih de pêşmerge ne, di cihê cih de gerîla ne, di cihê cih de neteweperest in. Lê em rê nadene. Dibê malekî de du bira nerehet bin ji hev lê derve ji bo hev dê canê xwe bidin. Ew e felsefa giştî ya Kurdan e. Kurdî debî wî tiştî li ba xwe qebûl bikin. Xewna Xanî ku çend sed sala beriya niha weke yeketî amaje pê kir, çend cara jî di destpêka Memozîna xwe de nivîsî, ew xewn divê vê sedsala ku em di rê de destpêka wê de bê kelandinê em bikene wê xewnî. Yekitî ez bêjim dawiya rizgariya me ye. Bê yekitî rizgarî ne mimkin e. Em ê helbestek netewî ji te guhdar bikin. Ez dikarim helbestekî bixwînim. Belê belê. Em ê vê helbesta te yê dawî em ê xeleka xwe bi dawî bikin. Em gihan dawiya vê hevpeyvînê em ê bi helbestekê ji te bernameya xwe bi dawî bikin. Spasiyek germ ji bo tevlîbûna te, her wiha em serkeftinê ji te re dixwazin. Spasiya te dikim, tu jî her hebî. Spas ji bo bernameya te. Her bijî mamosta Mihemed Caman. Ez û tu çendî dişibin hev. Bedeviya te Tenêtiya min bi hev re min winda dikin. Avirên çavê te û agirê dilê min mîna hev min dişewitînin. Pora te ya baketî, temenê min ê berbaketî bi hev re min perîşan dikin. Tu ba didî destan, ez dest didim badeyan bi hev re min mest dikin. Li ser axa tu dimeşî gul dikenin, li jêr axînên min sed kul dijenînin, bi hev re min dimirînin. Xwezî ez û tu nemîna hev ban. Ez û tu ji hev dûr ban, ez berxwedan bam tu raperîn, ez hişyarî tu slogan, ez serhildêr tu zîndanî, ez kurd tu yekitî, ez heval tu pêşmerge, ez çek tu pênivîs, ez şorişwan tu Kurdistan, Ez Kurdistan tu azadî, ez azadî tu direweka şirîn.